Belê temaşevanê ja piştê min got Diyarbekirê piştê Otela Kevokan em hatin studyoya xwe. Studyoya min jî niha mêvanê min li gel min amade ne. Hûn ser çava, ser serê min re hatine. Dengbêj Mihiyedîn ser çavê min re hatî, ser serê min re hatî. Tu ji Mûşê hatî, ser çava, ser sera re. Xwedê te razî be. Em ê berf re biaxivin. Baş e. Dengbêj Wehbî Wanî. Mamoste tu jî bi xêr hatî, ser çavê min hatî. Dengbêj Wehbî yan jî em bêjin dengbêj Şakiro. Dengbêjî ferq nake. Dengbêj kultur hemû ya me ye. Dengbêjê Wanê ferq nake. Wey ser çavê min hatî, ser serê min. Em hemû jî birayê hev in, qe ferq tune. Tu jî ji Wanê hatî, ser çava, ser serê. Belê belê, we gazî min kir, ez dawet kirim, qedrê we ser çavê min. Xwedê ji te razî be. Te jî me neşkand. Belê. Te jî me neşkand, tu hatî ser çavê me, ser serê me re hatî. Mamoste Birayê min î, çavê min î. Niha min destpêkê de min got, min got kesê ku te nas dike, ji xwe te nas dike, min got mesela simbêlê wî heye. Min got ez mesela simbêlê wî dizanim, ji ber ku kesekî ku bi di jina kiribe divê simbêlê xwe berde yanî di wek nîşaniya mêraniyê ye. Te jî îca sê kiriye. Xwedê ji te razî be mala te ava. Mamoste ca tu çawa nî tu baş î înşallah. Mûş, rewşa Mûşê çawa ye? Ema tu sax bî. Wela rewşa Mûşê me berf e. Berf e ne? No, rewşa me berf e. Ji xwe Mûş ji berfê navdar e û Mûş jî ji dengbêjê xwe navdar e. Tê dibêjin kaniya dengbêj a. Dengbêj a, erê wele kaniya dengbêj a, rast e. Ev li Mûşê kîja dengbêj heye mamoste yê ku navdar? Yê navdar aniha Xwedê yek du du hene di Mûşê de. Mihemed Wan, Adil, Reşîd, Medenî, êşta re bêjim evana baş in, dengbêjê baş in. Ew li li Vartoyê jî texmînan da. Varto hene, Varto jî hene. Varto jî Hecî Seîd, êşta re bêjim du heb jî arqadaşê wî hene. Belê. Li nav wana ew Silhedîn Fexredîn li wira hene. Belê. Evana jî dengbêjê baş in, yanî dengbêj. Em ê werin ser tesîra te, kî ji ser tesîra kî meqamê te çawa ye? Ez meqamekî bi taybetî jî meqamekî gelekî xweş tu dibêjî. Meqamekî cuda ye. Piştî wê meqamê jî em ê bêjin kîja meqam e. Ser kîja meqamê tu dixwînî. Em ê em ê vegerin. Mamoste. Kerem ker. Tu jî ji Wanê hatî ser çavê min. Birayê min î, çavê min î. Ser serê min hatî. Me bi hevdu re axifî. Belê belê. Me ser înternetê me hevdu dît. Belê belê belê. Ser çavê min, ser serê min re hatî. Tu jî baş î înşallah. Me dawet kir qedrê we çavê min. Ez jî hatim. Çavê min. Çawa ye rewşa Wanê çawa ye? Dengbêjiyê va? Xwedî heye yanî muzîk dibê li hin qada kultura me ye heye dengbêj hene wan baş e yanî. Belê. Îro lawê te jî li studyoya min Rehmî Akin û Erdal Gökhan jî Belê belê wan ê wan ê me ser Xwedê ji wan razî be ew jî li vê derê ne. Heyranê me ne tê tê ser çava. Te niha vê hunera xwe te daye wan jî girtine ji te dengbêjiyê? Xwedê niha hunermenda me mesela em bêjin tav bav kala de tê. Kalkê min ê rehmetî ew jî dengbêj bû. Welleh. Xalanê min dengbêj bû. Navê wî çi bû? Navê Celal bû. Celal. Belê belê ewî ku digot dengî çû qorxê. Birê xwe re bêjim. Celal ew ne ji Farqînê ye? Na ew yê berê ye. Ne ji Farqîn Diyarbekir e. Ewa yê ji berê ye. Ew li Wanê ye. Ha li Wanê ye. Celal zaf hene. Belê. Xalanê min jî dengbêj bû. Belê. Ya min jî niha em bêjim sê nevî me hene hînê dibin. Ew jî yanî ew dibin yanî îlerlema wan heye çê dibin jî. Belê. Zar in hê piçûk in. Neviyê te? Belê. Ew. Tabî ez ê wana jî nêkim dengê. Xwedê ê te kurê xwe hîn nekiriye? Ê kurê min wana hene dizanim feqet cêla min nîne. Tabî. Wey ser çavê em ê dengê te bihîzin. Çavê min î. Em ji te dest pê bikin mamoste. Belê. Kesê ku niha ji xew ra nebûne em wan ji xew rakin. Çê dibe? Belê. Te kîja stra kîja bêjî ji me re? Wele ez ka em yê şera bêjin yê qîza bêjin hûşan xwazin. Wela hema te kîja amade kiribe kîja tu hez dikî wê bêjin em. Em kilamê Evdalê Zeynê bêjin. Saeta wellay Evdalê Zeynê hebe ez hez dikim. Evdal hez dikî? Belê wella. Ez kilamê Evdal ava kultura hanê ji Evdal de hatiye. Belê. Esasen dengbêjî di wî welatê me de ji Evdal de hatiye. Ji Evdalê Zeynî kê? Ji Evdalê Zeynî de hatiye Ferzê Ferzê hatiye Reso Reso hatiye Şakir. Kulturê muzîkê tê. Ji wan jî hatiye me. Em ê şaxekî Evdal bêjin. Belê. Bira Evdal jî em ê bîne gundemê Xwedê rehma xwe li dê bavê hazir a ke van şairê me ke evana pêşiya me de şair bûne evana ne dengbêj bûne. Belê. Şair bûne. Em ê wana jî bîne gundemê. Hêdî hêdî. Êdê kerem ke. Evdal digoye te mala sibeye bavê te qasekê li ser pişta qemer tayî bêjî kalî koriya xwe ra la. Erê berxê min tu bala xwe bidê çiqa rêwiyê riya hebû tu ma li bavê te vegeriyan. Digo apo xeberdanê te xeberdanê însanê vê dewrê nîne. Bes e te agir berda dilê me cîgera lo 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 bê me heliyayê. Law Xwedê ji bavê te re xirab aniye bavê te kor bê bi îro ji ber e îşiq li ber çavê bavê te bê heriya. Law hewxa zilavî şayê ku bavê te bi zor Surmelî Mehmet Paşa re dihîşe rê şer xozanê bê bi heftê siwara law bê vege heriyayê. Law bavê te li dinyayê îro ji te re piştî zor Surmelî Mehmet Paşa leya bîye fenanî wirak bi xwarî îro maye li pey keyeriyaya. Tema lawê sibê bavê te bîye fenanî beza wirak xwarî leya vê sibehê maye li pey keyeriyaya. Erê berxê mîrojê pêra bavê te fenanî zemanê berê qesa dîwanê mîran hakima şaira vê sibengê began beglera dike. Hine layê ne kesa li ber derî seqînet bê apo vira cihê te nîne bavê te li ber derî vegerandî bavê te li hewlî pişta xwe da dîwara me li ser darê piyayê. Heyla way heyla way heyla way heyla way Temola û qeda were heca rojê vê dunyayê Law emrê çewele teze ji para yerî wî nayê Law ez ê dua bikim ji Xaliqê alemê Rebbê jorîn mîrê mîrakana keremê û bêjin amîn. Belkî Xwedayê Teala piştî zor Sulmenî Memed Paşa amanetê xwe ji bavê te bistîne. Bavê te nexe li ber destê axan û axelerê vê rewê eyayê heyla wayê heyla wayê dixe. Evdal got hema lawa derdê min besî min nîne bê lawa bê tezmê xêre. Law tu bala xwe bidê agir bi lingê min girtî heta tepa serê min dê cihêre. Law bavê te li dinyayê eserekî wisa daniye dinyayê. Hetanî ku dinya xweş ava be wê bimîne fena zêre. Law ez ê bimirim heyfa min nayê li mirinê. Sibê cahilê cihulê rabin dawa şairiyê dengbêjê bikin. Bi kilaman meqama mêze nakin. Law ça ku her kes serê sibê rabe lez pê xusyar be meydanekê bide li hesabê xwe bê nêre. Heyla way heyla way heyla way heyla way heyla way heyla way Temola qeda were heca rojê vê de wî Lela emrê te jî teze ji para gêrî wî wî nayê Lew ez ê dua bikim ji Xaliqê alemê Rebbê jorîn mîrê mîrakana keremê belkî piştî zor Sulmenî Mehmed Paşa Xwedayê Teala amanetê xwe ji min bistîne belkî min nexe li ber destê axa niwa xelerê vê rê Te xweş be Palo. Dengê te sax be. Teşekkür dikim. Maşallah. Ev çi deng e? Dengê Serhedê. Maşallah dengê te sax be. Xwedê ji te razî be. Teşekkür dikim. Ev di bernama min, bernama dawiya heftiyê. ji bo hunermendan wek bêjin sinaveke, azmûneke pir dijwar e. Ji ber ku çi ye? Tevî dengê meriva şeveqê zû zû venabe. Hê girtiye yanî. Ku heke deng xweş be, bizan min ku hunermend jî gelekî xweş distire yanî. Dengê te sax be. Maşallah dengekî gelek xweş. Tu pêxember ji te razî be. Mamosteyê min. Tu em hatin, kam dengê te jî bihîzin çêdibe? Te kîja ji me re bêjî? Madem hûn zanî yê qîzika yê kuştiye hûn zanî. Dama kerem û bi dilê xwe. Nevîkî min zaf şirîn heye, ez jî bona xatirê wî bêjim, bona xatirê cimatê. Tu dikarî rakî mîkrofonê jî mamoste. Hek tu hez bikî dikarî rakî mîkrofonê jî. Ferq nake lo. Evet. Rabia. Rabiayê navê? Belê. Ê. Yan Yusuf, Rabia. Ji ya kurê te yan ji ya keça te? Ya kurê min. Ya kurê te. Belê. Te kerem bike. Ser xatirê diya min ye ser xalê min Arîf. Way way Eman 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 Dalê way Lê lê erê ez şebrê go Xwedê edê bavê em ra qebûl neke qehil nedayî way. Lawikê me tinî hevsaliya xwe da min ê çe berdayê min e girtu e nedanê me girtun dane evî miskînî wî heramî bîn kalî ewê evî goşê min xaresiyê min ma em berfê bayê bagerê ewê sirê ewê seqerê fenarî ê çîçeka em bin berfê bihare bin berfê de ma er û tezî bê berxê. Lê lê elê ez şemrê Go aqûbeta me bû aqûbeta me me ezinê Yûsuf û Zileyxayê Hesen û Belqîzayê Şefaeta Resûlê Ekrem ser te be yadê tu bê û emîn Tu seydayê min î wez mirîdê mala bavê te me Tu şêxê min î wez ko çekê te me Meha Remezanê e fitlê serê te me Delê Eman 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 Delê lê sebrê Go Xwedê edê bavê em ra qebûl neke Qehl neda zê ene gurtu neda me dul têda Me girtin dane evî miskînî ewî heramî wî nemerdî ey evî goştê em xanesî em ma sirrê sermayê wê bagerê fenanî çîçeka e bin berfê ma er û tezî e li meydanê delê. Lê lê elê ez şemrê Aqûbeta me bû aqûbeta me me ejinî e Yûsuf e Zileyxayê Hesen û Belqîzayê Şefaeta Resûlê Ekrem ser te be yadê e tu bê û emîn Tu seydayê min î wez mirîdê emana bavê e te me e tu şêxê min î wez koçekê e te me Meha Remezanê e fitlê serê e te me delê. Lê sebrê li kawilê dêrizê gundan da vê sibingê ji bona te nemirî me ne sax im hetanî dinya xwe şawa be min got vê sibingê tu ya min î wez ya te me bê delê lê lê lê. Sebrê way waxey way way. Saeta te xweş be. Dengê te sax be maşallah. Dengê ji Wanê Xwedê pêxember ji we re ji te razî be te ev te me neşkand tu ji hatî. Tu çavê min e. Kultura me ya wê çawa. Ev mamoste niha ez hez dikim ev te ji kî tesîr girtiye? Ya tesîr ne gava dinê pala ku tesîr ta ji Evdalê Zeynikî hetana Şêx Silê vana wisa kîne tê tê digihîje me. Guhê ter min e. Ew anê berê Xwedê rehma xwe li wan ke. Ew ana çû. Niha kalkê min dengbêj bû. Gava ku ziyaretê bû re dengê qorxê ew gelî qorxê pê ve hildida. Xalanê min dengbêj bû. Naîf em bêjin Xosofê rehmetî gava ku bû ta diçû du gunda dengê wî. Mesela Akraka gundê Mikuriyê em bêjin Efê rehmetî hebû Sofî Efê Xwedê rehma xwe lê bike. Ewî jî mesele digo û dengî ew dere pê ve hildida. Belê. Ev niha. Belê. Ez negihîştime wan wan sala kesê ku wisa ji siyê jortir bin ew bavê min behs dikir her wiha min ji civatê de ji min zaf bihîstiye vêna. Belê. Digot xwe tê ku dawet hebûn berê heya ku dengbêj nehatina ew dawet çênedibû yanî dengbêj nehatine daweta tişkî wisa hebûn wisa. Ê tevî me hem digot me hem yê daweta digot berî mesela em bêjin di zoma de gom mesela me digot Em bêjin evê dinê wergerand. Efendimê xwe re bêjim dawetê wî çaxî mevlûd didan. Mesela ji bo yê zavê, ji bo bûkê bereketa wî daha zêde be. Feqîr fixare nan dixwarin. Ê dawetê me yê mesela nîv saetê ret nedibû. Nîv saetê ret nedibû. Evî digot evî dinê lê wergerand. Yanî kilam. Yê daweta, leyîska daweta heye lê. Dê niha mesela em bêjin biye müzik, biye du liba, banze, diçe derhanê du liba. Mesela em bêjin kultura me çiqa ilerlemiş be ji me re diharin de. Em bêjin dengbêj me digo ewî digo, ewî digo hetanî mesela sivê paşê em bêjin çîrok digotin bavê min digo. Mesela çîrok. Em bêjin çîroka Rostemê Zar ya Mîrze Mihemed ya Dax Ahmed çîrok digotin. Efendî xwe re bêjin mevlûd digotin, îlahî dixandin, li evkê dixistin. Yanê Sakîne kultura me ta zemanê mesela hezar 2000 sal berê ta ji Adem da heta niha tê yanê kulturê. Belê. Seydayê min Mihyedîn ev li Mûşê jî mesela ev yê ewkê jî hebû ne mesela em bêjin dengbêjê yên bûka hebû dengbêjê yê zave hebû. Belê. Wisa dihatin bere hevdu û bi hevdu re digotin wisa tu te xwe gihand wan salan ne? Pî em nav dabûn heta lê dawetê ku em diçûnê de Bavê Zabê dengbêjek danî. Belê. Bavê Bûkê digot tu dengbêjekê neynî ez qebûl nakim. Ev bile Bûkê name te. Belê. Bavê Zabê dengbêj danî. Îja bavê Bûkê jî dengbêj qarşî wî tanî. Tanî ne cemaetê îja em bêjin camê rûdiniştin dîwanê mezin bûn belkî ser mêr tira re rûdiniştin. Ser re bêjim ew her dengbêja digot timama lê sey dikir. Belê. Ya dengbêjî di berê nemîtanî me du kilama deh kilama sê roja bi hev re digotin. Belê belê. Hevdu radikirin. Ya di kîjan mesela dengbêj kîjanê dengbêjî alt kira yê bavê bûkê yê ew kê rakira wî çaxî bavê zavê pê dişkest. Ew alt kira bavê bûkê pê dişkest. Îca digeriyan kîjan dengbêjê namîdar be ji xwe re ew dibirin diçûn. Belê. Îca dawetê berê wisa bûn. Belê. Yanî mucadele bûn, ketine pêsîra hev. Ev mucadele hebû, mesela ez dibînim her du tizbiyê we jî hene, di nav dengbêjiyê de ev sebrek e, ne wisa ye? Belê sebrek e tabî mesela. Erê lê gerek hebe, gerek destê me de mijûlî ye. Ê de baş e mamoste. Em îro me got bira muzîk zêdetir dengê xwe ji stûdyoyê bide. Zatê zemanê me jî kurt e, herekî me bi sê kilama bêje. Belê. Erê. Ev wek bêjin kesê ku niha li me temaşe dikin ku ez dibêjim van van strana jî van denga jî ranebûn bira hema hîn tu ji xwe re razê. Ne wisa ye? Deka kerem tu çi ji me re bêjî? Eman here lê. Eman here lê here lê here lê here lê lê delalê. Eman here lê lê bedewê mişterane go birêna birêna wî torinê mişterane go birêna birêna ya le tu rabe çava bişkêne birya pêla pêla ya Bedewê tu were destê xwe bi nava destê min bixîne ez ê bihene li ber devê avê dayiya. Em ê gilî gazinê gotinê dilê rezîl bikin bi avê dayiya. Em ê kaxiz û erzehalekê binivîsin terefê xalqê alemê Rebbê jorîn mîrê mîrakana keremê di Xwedê dayiya. Em ê kaxiz û erzala xwe bavêne dalxê behra hêşîn di golê dayî. Belkî Xwedayê Teala biqedîne mirazê mirazxwazan û hazira ser îmanê Quranê li axiretê. Vêca biqedîne mirazê min û kewa min e gozel meha Remezanê şeva Leyletulqedir. Di mala bavê piştperdê da herê lê. Eman herê lê herê lê herê lê herê lê Eman herê lê herê lê lê delalê. Eman herê lê Lê bedewê sibeyê îro li me sura sibê bê nabê vê Torinê sibeyê hela rabe bala xwe bidê li me sura sibê bê nabê vê Ez ê li pişta konî mala bavê min huba dilê xwe vegeriyam min bala xwe daye norîna nijdî şêtê. Bira min bala xwe daye ke wa min e gozela nazik û nazenîn derketiye li ber şît û perdê. Fenalî kihêlekê ji kihêlê Ubêda pêşî re bi rexte serî bi rişme ye. Meriv rabe gemeke Diyarbekir dê bixîne zînekî Şamê li nav milê bîne destê xwe bavêje rikê wê rabe li orta zîne. Erê bira seqamê ra di kiravê ra di çarburê şevûrma Xelîl Axa ra şevxûn lêkeve bi sara sibê ra merxwe bavêje pêşa tevlî talana vegerîne zozanê çayê xamûr pêtê herê lê herê lê herê lê. Herê lê herê lê herê lê lê delalê yemanê ah Saeta te xweş. Dengê te sax be. Dengbêj Mihyedîn her wiha temaşevanê ji Mûşê ji Serhedê ye ku ew jî ji Meneşkan hate bû mêvanê min ser çavê min ser serê min re hatî. Niha hinek mesaj hatine ez hez dikim van mesaja bixwînim li ser we hatine. Gotiye Serkan gotiye Hecî Şakir apê me Hecî Şakir maşallah dengî wî pir xweş e silavê xwe ji te re dişînim. Xwedê ji te razî be Serkan. Aleyküm selam ser çawa. Celal Ikinci gotiye ma dengbêj Mehyedîn maşallah çi dengeke li serê ye. Xwedê emrekî dirêj temenekî dirêj bide te gotiye. Xwedê razî be teşekkür dikim. Têlî xwastine. Ji Şakiro xwastine gotine Şakiro ama çi stran be bira yek hunermendek bira bêje ji me re Şakiro. Ev ji herade ji Mûşê ye Silêman Tokak. Mesûd Bîlîşik ku ew jî Şirnexê ye niha li me temaşe dikin. Gotiye pirseke taybet kiriye ji te. Gotiye çend sal e ku simberê xwe jê nekiriye. Çi simberê kevî? Gotiye niha min muşteriyê xwe li dikanê niha me temaşe dikin. Gelek spas mala te ava silavê xwe jî ji te re şandê bi taybet. Selam selam teşekkür dikim ji re. Selama min jê re heye. Wey ser ser çava ser sera. Abdulhamîd gotiye kîja hunermend ew ê ji herema Bota stranekî bêje ji me re? Wele me amade kiriye bîna firek em ê hemiya jî bêjin. Xebera neke. Mamoste em ê kîja dest pê bikin? Te kîja? Em ê yê qîzika yê kuştiya kîjan bêje em ê bêjin. Ez ê ya bajera Miksê bêjim ya Feqiyê te ya Sînem. Dibê Sînem tu seydayê min î ez mirîdê mala bavê te me dibê. Te ji kî te ji kî girtiye? Eva ta ji Evdalê Zeynikê vir da Şêx Silêwan dera tê. Na na te ji kî ji kî ji devê Eva ji xalên xwe min de Naîf Naîf e. Vekerem. Eva dibê Sînem dibê min dêna xwe dayê Sînema min nexweş e danze feqî ser dixwîne dengê Yasînê çiqa li min xweş tê dengê Yasînê ji xweş e. Allah. Ez ê bona çavê reş û bejna zirav çûme bajara Miksê. Min ê dila xwe dayê payîze dara gulveşasa koka darê gulê sosinê rihanê nes û meşmûê. Min ê dila xwe de dayê mîrê bota şan me seferê cab dane min. Got sînema te nexweşî bi hale min ê dila xwe dayê danze feqî li ser dixwîne dengê Yasînê çiqa li min xweş tê. Ax lê Sînem canê. Tene ku feqî ku nebe ji bingê fenanî masî binî wavên bajera miksê de wav ser nemicîqîne. Tu seydayê min î wez mirîdê mala bavê te me Tu şêxê min î wez koçekê te me Meha Remezanê ê giliyê fitlê serê te me. Ez ê bisulmanê ji binê erdê re bêjim, Sînema min bê simikê nexweşî bê hal e bira sînema min re dua bikin. Ez ê mişk û marê binê erdê re bêjim sînema min nazik û nazenîn e sînema min aciz nekin ax lê lê sînem canê. Te ne got feqî ku ne fenanî masî binê wavê li bajara min kişêda wav ser ne min çiqîne. Ji kula dilê min sînema min re serî meha vê simingê mehra hew û cimo meh ji me re bûne sîvşeş e ax lê lê sînem canê Te ne got feqî ku ne fenanî masî binê wavê li bajara min kişêda wav Ser re min çiqîne tu seydayê min î wez berîdê male bavê te me tu şêxê min î wez koçekê te me meha remezanê êgidî fitlê serê te me Min ê vê şibingê cab de me vê şibingê ez seferê hatim got sînema te nexweşî bê hal e. Min ê dîna xwe dayê daze feqî li ser dixûnê dengê Yasînê Quranê çiqa li min xweş tê ax lê lê sînem canê Ez ê bi Sulmanê ji binê erdê re bêjim sînema min vê sibingê nexweşî bê hal e Bira sînema min re dua bike vê sibingê mişk û marê binê erdê re bêjim sînema min nazik e na ezelî ne eginî Sînema em girî elê aciz nekin Way way. Way saeta te xweş be Helî Şoxçe. Mesaja we dua min teşekkür dikim. Xwedê ji te raz. Mesaja te gotiye bira dengbêjek ji dengê şahê dengbêja ji Şakiro bira Belê. Stranekê bi gotiye taybetî yanê pir hatine ma ji Şakiro. Gele teşekkür dikim. Mesaja wana hemû baş dikin. Kes hazir Hatina kiriye. wana eyda wana pîroz dikim. Hatina eyda wana. Ewa kilama ku min pêşiyê gotiye ya Şakiro. Belê. Erê. Ya dîsa em ê meqamekî Şakirê dinê jî bixwarin bêjin. Ez heke emro kes we amade kiriye emro. Erê. Emro. Temam. Te bêjî. Yan ez bêjim. Tu zanî. Tu bêje, tu zanî. Kultur e, hiskî tu bêje. Qe ferq tune. Xwedê ji te razî be. Ka ez mesajê bîne re ez bixwînim em jî bîna xwe bidin. Çê dibe? Belê. Mamoste ez hez dikim niha mesela ev ji dengbêjiyê ev çi daye gel? Yanî dengbêjiyê çi xistiye nava mesela bijîn çanda kultura kurda? Dengbêjî bi çar bi çareka tê meydanê. Belê. Belê. Zên û zeka, eşq û aqil. Evana hebe? Belê. Zên û zeka hebe dikare hilde, kilama hilde. Belê, pala xeber de Kerîma wî şekir birî. Mesela dengbêjî çi demek e, kulturek e. Mesela qîzekî bi zorê dane mervekî kotî mesela, mervekî xirab, ji boy pera. Em ê wî canlandirmiş dikin. Mesela di gundekî de heqaret di heval yekî de ye, em ê wî canlandirmiş dikin. Heqsî canlandirmiş dikin. Belê. Em bêjin dengbêjî sê çar qism ayrî dibe. Dengbêjî kultur e. Dengbêjî em bêjin ji bo eser e. Belê. Em bêjin canlanmış dibe. Te dî çanda me ya devkî ye. Belê. Ya nivîskî yanî ev 50 salê berê pir zêde bûn berhemên yên akademîk jî pir zêde bûn. Îndî bi her awayê me dikare berhema jî bivîne ser edebiyatê, ser şerqiya, ser em bêjin gelek cûr be cûr em dikarin bivînin. Lê mesela hinek Dengbêj hene, hinek stran hene, ewana hê nehatine nivîsandinê. Ew jî bi we re ne. Yanî win. Mesele ses sal ewil em bêjin heye em bê zanin mesele bav kalê tabî ji ev em darê zênikê vir de tê heta roja îro ew esera mesela heye. Yanî eser e em bêjin min te re çi got? Mesela em bêjin cikî de zulm dibe em evî canlandirmiş dikin. Heqaret dibe. Belê. Anî? Belê. Yanî hûn Em evî canlandirmiş dikin. Yanî hûn wek bêjin dîroka çanda me ne ya ku bi rê ve diçin. Çandana me dîroka me ye em bêjin. Mala we ava Xwedê ji we re ji merva re ji her kes ve teybetekî yanî. Ev her kesî de ji tune. Mesela xwe mesela em bêjin çawa em bêjin morek di qelbê merva de însanekî esilî berî mesela kê kurê xwe bizevican da diçû kîjan esilî biya Qîza wî ji kurê xwe re dixwest. Qîza xwe digira dide wî. Bav dizevican, didît. Esalet zanî. Niha însanê esaletî xirab nabe. Niha eva. Cêra morekî di qelbê wî de ne. Deqekî pala. Guhê te li min e. Belê. Niha esalet önemli ye. Belê. En önemliya însana esalet e. Mesela Celaleddînê Rûmî çi dibêje? Dibe yeter ki gel. Kim olursa ol kapımız açıktır yeter ki gel. Yeter ki insan olmaktır. Dengbêjî ji vê rêzê di dev. Belê, eynî vê rêzê. Belê. Eynî vê rêzê, belê. Destxweşiya te dikim. Mesaj hatine apê min apê min şandî Mihemed Becireklî gotiye bernameka gelek xweş e dengbêjî pir xweş distrên Xwedê pêxember jê razî be. Çavê min ê silavê min jê re bêje. Ca. Emro? Emro. Ê Allah. Hela rabe bala xwe bê qîzî bûkê gundê me meşane wanê. Emrê Hela rabe bala xwe bidê zeriyê gundê me meşane wanê. Le tu bala xwe bide benzirava enî kevera sûre sora înce vêla xwe dane pêşê. Miskînan û dê kotiya xwe dane dawiyê. Qemera min e nav nîşan şermo ke bû ji kedera dilê reza xwe daye navê. Gidî Be qemera min e nav nîşan şermo ke bû ji kedera dilê reza xwe daye navê. Bedewê li dinyayê min sonxar ye. Xêncî bejna zirav çavê reş û belek. Di kavlê gunda re enan me ter û gencê xelqê merheba tê tu selamê. Le gidî. Min sonxariya xêncî bejna zirav çavê reş û belek sînê semavî. Qodike herînî teze hakîme name ter û gencê xelqê merheba tê tu selamî. Li bedewê kewa min e gozene nazik û nazenîn wisan e. Fenalî werdekê gola xêmûd. Bi sehera sibê re şingînê şele zora bi ser ketiye. Rabiye ji ya taxê li zozanê sînê û sînengê per û baskê xwe dat weşîne ji qetê bûzê ji aviyê ji xwe navê ecemê lê. Erê lê lê ecemê lê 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 dîlberê. Be emru yu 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 yu. Li sibeya wî ra ji pera ez ê meşa me Helebê cê çînan û başan bedewa gewran û rindayî. Bira welatê xerîbe dûrî jê di derê ezeyî. Îro ne me kes e, ne me nas e, ne qewm e, ne lêzim e. Ez ne xaşim ne xaşê navacî bûm. Serê min ser bagî bû. Min ê bala xwe daye du pîrê encûz be serê min sekinî bûn. Yekî kevenê min bi birî yekî wilo di pîva yekî hêdî hêdî yawaş yawaş bi meqeseyê wilo ji ber re difesiland. Erê bira mirin emrê Xwedê ye min çavê xwe vekirin bala xwe daye kewa min e gozele nazik û nazenîn eynik daniye li ber pencerê. Bi derhema bi qeraba dikişîne belekçava ji derhema kilê vê subhanê. Xazil ji xêra mala xwe de ra gelo min bizaniya kewa min e gozel. Ji kîjan tolazê xelqê re bejna jinan çê bejna şîrîn çê dike. Lê ca çavê reş û bele daye ber kilê Subhanê kîjan tolazê xelqê re dineqişand dişitiland. Erê de ecemê lê. Erê lê bedewê tu bidî xatirê navê Xwedê ez bona te min jî nexwaza min zaniya tu şiwanî lê axê lê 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 dîlberê nexe. Saeta te xweş. Nû te jî. Xwedê pêxember ji te razî be. Mesajê we ji ser WhatsAppê gelek mesaj hatine ez hew ji binî derdikevim. Divê hema lez û bez bixwînim. Maşallah programa me jî pir baş tê temaşekirinê. Hezkiriyê we jî gelek hene. Pirsên taybet jî tên ez ê niha we re bikim. Selama me ji timama re heye. Ji te re bêjim Eva dengbêjî berê ye. Belê. Yanî zû da dengbêj e. Teze dengbêjî ne ez yanî tiştekî jî zanim. Belê. Îca em jî berê ne em teze ra du kilama nizanin em bêjin bêjin serî bêjin alîkî bêjin bi dawiya wî alîkî here. Belê. Bi cem me çi hebe heqîqe. Kültür, kültüra me, saygıya me heye. Belê. Yanî li cem me çi hebe heqîqî kilam e. Belê, saet xweş. Ev vê meqamê meqama Ebdulkerîm bû? Ew ya Şakir e. Na na meqama wî te kîja? Ha ya Hecî Ebdkerîm. Hecî Ebdkerîm e vêna? Na. Te ji devê kî girtiye? Ew ya Şakir e. Te ji devê Şakir girtiye vêna. Dest xweş. Gotiye ji Erzurumê ji Tekmanê ez silav dişînim Selvî Kartal ji te mêvanê te re mala te ava Selvî. Gotiye Huseyna bê wa te mesaja me nexwand ez ji te ra quncikê re bişînim ser çava mala te ava. Gotê niha li we temaşe dikim, silavê xwe ji we re şandiye. Aleykum selam, Xwedê jê razî be. Ji Qamişlo gotiye merheba, ez Can, silav ji te re û mêvanê te re û temaşevanan re dişînim. Fotrafekî şandiye. Gelek spas ji Can mala te ava. Ji Sêrtê ez siba te bi xêr gotiye mala te ava. Xwedê jê razî be. Silav û rêz Seyîdxan ji TRT Kurdî re gotiye. Roj baş. Ji ku de ji Qamişlo ji Qamişlo ji me temaşe dikin silav silav şande ji we re gotine ji Aleykum selam ser çava selam ser çava ser çavê me xêr selam me hemû kare ji heye gotiye ji dengbêj Şakiro Helimcan û Ezo Gelîn Ezo Gelîn Tirkî ye erê Sağlık Filiz Gökhan Ezo Gelîn ev Tirkî ye Tirkî ji me nexwazin ka bisekin me bi zorê me Kurdî ye Bisekinin. Ji dengê Hecî Şakir gelek xweş saeta wî xweş be Serdar wan gotiye. Ji selam aleykum ji Wanê ez bernama we temaşe dikim ji her dengbêj re gelek spas kiriye. Navê xwe nenivîse û navê xwe jî ka binivîsînin. Gotiye ji Davut Vural gotiye emro ana me emro xwan bira wî ji bo te bê. Gotiye çê Helimcan gotiye ez dixwazim. Helimcan. Ev yekî dijî Helimcan xwestiye. Têlî xwestine. Gotiye bavê min niha li we temaşe dike ji kerema xwe û dikarin ber okey dengbêja straneke Evdalê Zeynikê me Evdalê Zeynikê ji me gotibû. Mehmet Van Dönemeç ji dengbêja re silav gotiye. Aleyküm selam. Selamê me jê re hebe. Silavê me jî ji we hemiya re hene. Ji vê heta li Wanê ye erê. Ji Wanê ye belê. Ji bira heta Wanê selamê me ji wan re hebe. Wê mala we ava. Gelek mesaj. Ji her kesî re selam. Gelek mesaj hatine destxweşiya we dikim. Hevalno fotrafê ku we şandine jî meraq nekin. Em ê parve bikin ji ber ku niha dema muzîkê ye. Em muzîkê xira nekin. Ne ez ê van fotrafê we jî soz ez ê peyca fotrafên yên wek bêjin ya Facebooka me de jî ez ê parve bikim. Baş e. Gelek xwe ji me nekin. Ji kerema ji ber ku îro me de me berê xwe daye Me berê me berê xwe daye dengbêjiyê, stranên dengbêjiyê keleporiya kurdî kurdiwarî ku kevana kurdî ye. Ev dengbêjiya me ku di her tişt di hundirê vê dengbêjiyê de jî heye. Belê. Em qut nekin. Ne wisa? Belê. Mamoste niha yekî stran yeka yeka dila te bêjî ji min re. He? Yeka dila. Baş. Ya Helîmcanê bêjim. Kîjan bêjî ez ê bêjim. Wela Helîmcan. Ez dikarim sê roja bêjim. Bikerim. Ax lê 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 marjînarê lê Helîm canê. Weyla lê palê lê biçûkê gidî terî canî geca emrê lê tu qurbanê Xazina mirazê dînê Muhammed Mistefa wana min te da came came kar pence ev ya cam pê sivingê tu nebiya duwar Minî emrê min e cini bi xanca teresê teres bavê li ber min hazir biya destê min î li ber serî heta mîna wê şeveqê ax lê lê Helîm canê weyla lê palê lê biçûkê gidî terî canî geca emrê lê te qurbanê lê lê Helîm canê min got tu merhema birîna sorî Bira zengînya malî halê temenê dinyayê dinyalika derevî tu nebiyayî. Ez şimalî male bavê te bûme sebrê te were binya mala gerodanî vê spingê dê bavê te birayê te pê der û cînar hesya go sebrê lê bilike ax lê lê Helîm canê. Heke ku bihar kirî bihar nekirî dixine miya me leşkere key û xwedî bêîmanî bavê te re qebûl neke vê şivingê rişve da îşkê min î li lê da disê min î li kilemçê da lingê min î li qeydê da ser zope li binê lingê min da binê min dane hepsa siwarekê Zonguldaqê nava qetûnê girtiyayê û Îca ji min pirsîn ku cezayê te çi ye? Min got Ramûsana Helîm canê cezayê min lê lê min dike ax cînar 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 lê Helîm canê weyna lê palê lê piçûkê gidî terî canî geca emrê lê te qurbanê. Xazina min razê dînê Muhammed Mistefa wana min te de came came ka şûşe pencera duwar te nebiya bira ilmê min e cenib hemiya min ê bixanda li ber min hazir biya destê min ê heta mîna ew ê şeve qel beserî ax lê lê Helîm canê weyna lê palê lê biçûkê gidî terî canî geca emrê te qurbanê waxey. Way way. Saeta te xweş. Wey dengê te li Bora xatirê te evê got. Em selamekî nas dostê me hene misaade te em selamekî wana biçin. Ana mesela mesela silava çi ye zanî te dê em kurd elhemdulillah wek bêjin kevneşopiyê me heye ku tê ku em dest silava dikin em ji kurê apê min re ji xalê min re ji kurma min re ji metê re ji apê re ca tu bi kêfa xwe yî. Em vê edetê em xira Kîra serbest ê. Serbest o kîra bî. Meqsed du sê heb hene em ê bi tûrên Kurdistanê re di arqadaşê xwe re temam selam kin. Dengbêja re temama re selama me ji temama re heye. Lê ca sê çar heb ew kê wan hatibû ji min re. Yanî telefona min re hat. Em ê ayriyet henî selam bina wana da jî. Ey bina nexeydin. Na na nexeydin. Seyd Mihemed kurê Seyd Betal Erdîşê selama min zaf jê re heye ez xula min me. Na li me temaşe dike. Erê. Belê. Îşte re bêjim Muxtarê Şakir dengbêj ew jî selama wî Seyd Mihemed re heye. Îşte re bêjim dengbêj Muxtar Muxtarê Erdîşê Ya ew kê navê gundê min qezawî. Ji Erdîşê ye. Ji Erdîşê. Muxtarê Erdîşê selama min zaf jê re heye qasî çiya ji selamê min jê re heye. Reşî dengbêj e li Bilanixê arxadaşê min e selama min jê re timam heye. Teva re bêjî wextê me têr nake ama em bêjî wextê. Hema bê hemû kare selam. Hema ji selama min Ji Wanê re. Dengbêj hene bila. Ji Muradiyê re hema her kesî re selam. Selamê min ji Kurdistanê re timama heye. Bi xatirê cemaeta to. Bira nexeydin. Nexeydin. Bira nexeydin min nehişt ana ew hez dike ji hemiya re bêje lê ewk nekin. Niha temaşevanê je niha ez dinya Xwedê yanî binê binê wisa mesajê we hatine cek hama bisa ez ê niha te ji destê min hebe ez ê bixwînim. Ez ez werim serî ka. Yên dawiyê Mehmet Arat silav gotiye ji Habîb Işik niha bavê min bernama we temaşe dike ez tême çavê ez tême çavê te tême destê bavê te Xwedê ji te razî be. Derya Gunerî gotiye niha em bi malbat li we temaşe dikin Xwedê ji te razî be Derya dest xweş. Serdar Keskîn gotiye ez dengê van gelek xweş e ji Ehmedê ji Ehmedê Sidiq. Dixwazim. Ehmedê Sidî heye kilameka wisa heye? Ehmedê Sidîq. Ehmed Serdar Xwedê em bêne nizanin ka navê wê kî ye dina dibêje. Tu wê bêje Mehmet can silam bere ji bajarê Wanê me kilama Ehmedê Kello. Tu zanî mamoste? Ewa yê Botan ne. Yê Botan ne. Serdar Özcan, Kek Huseyîn, ez Serdar, Serdar Serdar ev hevalê me ye. Ji Dêrika Çiyayê Mazê em niha li we temaşe dikin. Heval tiştekê dixwaze, ka çi dixwaze kuro min? Heval taştê dikin, ha taştê dikin. Wey afiyet be ji we re. Bernameyê temaşe em gelekî ji te hez dikin, ji Dêrikê ji bo te û mêvanê te wey destxweşiya te dikim Serdar. Mihemed Özarslan, Abê bi dengbêj gotiye silavê xwe ji wan re dişînim. Aleyküm selam, selamê me jê re. Selam Guherzî spêde baş, Guherzî strana Memo Zînê dixwazim. Ana em hemiya em pêk bînin ne weko dema me jî demeka me heye lê heta ku ji destê me hebe. Baş e nexeyidin ha. Hesan Yaltî şandiye gotiye silavê xwe ji we re. Aleyküm selam, selamê me jê re. Elyasa Okur gotiye ji Wanê Yusuf Çevîrel. Xwe dengbêj Xalê Şakir razî be, Xwedê jê razî be dengê te. Xwedê bi tun însanan razî be. Hemza Akbulut, Celal Temer roj baş hevalê je dengbêjin kilama Şakiro ya Salih û Nûrê dixwazim gotiye. Hêvî Olay jî dixwazim. Cemal, Celal. Kanî kî em ê kî pêk bîne. Nasrettin Belav ji silav kiriye, Can Atîlla silav kiriye, Xwedê ji we razî be. Li ser WhatsAppê jî ev cara dawiya îndê em em hene sohbet bikin, bisekinin. WhatsApp. Me hinek me deh deqê xwe me dirêj kir. Ji ber ku dema me ewkê bira neçe. Roj baş gotiye ji Cizîra Botan silav û rêz Mehmet Îhsan Neyman roj baş Betlîs ji ji Betlîsê navçe Xelatê me gotiye ser navê xwe jî binivîsînin qene seyê ku WhatsAppê navê xwe jî ji me re binivîsînin qene ez navê we jî bêjim baş e yani wê çaxê wisa dibe ku hema ji kî hatî ne diyar e yanî gotiye ji roj baş we hemiya re ji Dervêşê Evdil gotiye ez dixwazim. Hemû kara selam. Roj baş Qamişlo. Mêvanê te ra silav diçînim. Roj ba saeta we xweş kilamê heqîqî dengbêj birayê ûnin ez vana gundê Rehmîne Şabedîn ek eker ekrek gelek teşekkür dikim gotiye. Gundê Muradiyê Rehmîne. Muradiyê. Ser serîm. Selamê me jê ra. Xwedê jê razî be. Selamê me ji temama re heye. Karay ji Karayzê gotiye ji Delalo ez ji we kilama Apê Şakir ya Deran dixwazim. Dêran? Ya Dervaşê Ebdî. Ya Derwêşê Evdî Şak ya. Baş. Ji te xwestiye ha taybetî Ercan Çelîk navê min gotiye. Ji Wanê ji Kubatê gotiye ez sirana têlî dixwazim. Were tê ew e ne têlî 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 Bise em ê bêjin bisekine mamoste bisene. Em îdare nake ama deng tê me divê em bêjin yanî ha ne wisa. Nurme Mehêdîn gotiye ji kilama Seîdê Nado. Kilama kî ye Seîdê Nado? Seîdê Nado li cem e. Bavê Dişay Seîdê Nado. Sêrtê Zoqey Zoqeydê gotiye wê temaşe dikin dengbêj Xalid Şakir Têlî gotiye. Wela Têlî ji te re pir hatiye. Divê tu ca yan tê Têlî bêjî yan tê Têlî bêjî. Ferq nake. Bira wela ferq nake. Apê Şerê Ferîdo Qutê gotiye bêje Xalid Şakir Hecî Kalik ji Batmanê Ebdulqudus gotiye Şerê Şêx Ebdulqudus dixwazin evîna şerekî giran e dema me nîne ji bo wî. Mala Tava Hecî Kalik ji ji Wanê ji Diyarbekirê mesajê we hatine gotiye silav ez ji van Çataqê me Perîhan diya min ji bo diya min Senem Xan im. Me Senem Xan ema ne me xwe bira ji bo bira ji bo dayika te bê. Baş e. Mala Tava gotiye ez ji Batmanê guhdar dikim silav ji we mêvanê te re kilama werî yaman dixwazim. Û Tirkan silav û rêz gotiye mala we ava. Welleh heya ji destê me hebe ez ê daxwazê we bînim cî lê daxwazê min jî hene ha. Çê nabe yanî. Lê za piranî gotiye têlî straneka gelekî xweş e. Kî bêje bi me re? Mamoste ez hez dikim tu bêjî ji ber ku meqama tu meqameke cuda dibêjî ne meqama ya Girêvê tê Xaço ye. Şakir wana ez nabêjim. Tu yê Ebdulkerîm Panosî tê bêjî. Ez ê kilama ser meqamê Hecî Ebdkerîmê Patnosê bêjim. Ya têlî. Ew meqameke cuda ye yanî. Erê erê kes. Em ê niha em ê niha bîn. De kerem bike mamoste. Kerem bike. Xwedayê Teala rehma xwe li dê bavê Hecî niha me guhdar dike, li me dînemîş dike, li dê bavê wan be, li dê heva Hecî Evkerîmê Patnosê. Çû ew kê li nal xawêsê wefat kiriye. Erê. Eva kilameke têlî meqameke dergişîke me hildaye ez ê ji we re bêjim. Bêjim. Bê welatê. Têlî zubezê meşa me bajarê Îstenbola şewitî bira bi şewita xweş meskane. Qasim Paşa bi şewita cê çîlan û başan û bedewa esmeran û cindyan e. Sibeyê min ê xwe jor da berdabû li ser semtê Uskudarê min bala xwe dayê pîrekî ji wê da têye tizbî li destan e Subhanallah dibêje vedike falan e dinêre ji bona qedera cahilan û gencan e Ez diçûme cem pîrê min got dayika pîrê ez ketime ber bextê te Xwedê me çika ji min re veke falekê gelo çika qedera yar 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 min çi wan e. Be were têlî têlî Ne sobe bû min bala xwe daye dayika bîrê digot mala te şewito çima tu nizanî emrê min ji 80 çiye 90 salan e. Çavê min nabîne ez vekî falan e binêrim ji bona qedera calan û gencan e. Mal şewito tu xwe jor da berde sersemdê qelete kêbisê tu bala xwe bidê sêr re mildar bi emrê hikûmatê meaşîne vedikî falan e dinêre ji bona qedera calan û gencan e. Min ê xwe jor da berda û li sersemdê qelete kêbrisê min bala xwe dayê belê rast e sê re mildar bi emrê hikûmatê meaşîne vedikî falan e dinêre ji bona qedera cahilan û gencan e. Ez çûme cem re mildarê mezin min got re mildarê mezin mala te şewito çika ji min re veke falekê gelo çika qedera aya arya arya aya alê min çi wan e. Be were têlî têlî Min ê remildarê mezin bi zenda min dikir rengê min dinêt got mala te şewitî heça te ey teldara dinyayê me reza xwe daye ji destê çîlan û başan û bedewa esmeran û cindiyan e. Ez çûme cem remildarê ortê min got remildarê ortê mala te şewitî ji min re veke falekê çika qedera min çi wan em bidî remildarê ortê bi zenda min dikir rengê min dinêt got mala te şewitî hekîm rabe ji Lokmane nizane berê birîna te kudane. Ez ê diçime cem remildarê picû min got remildarê picû mal şewitî ji min re veke falekê gelo çika qedera min çi wan e. Bi dê remildarê picû bi zenda min dikir rengê min dinêt got mala te şewitî ji berê berê de adetê mala me nîne em tu carî cara bê xeberê mêrikê cahê wele naniriyane ax le têlî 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 weyla te biravê derlêlî xazila kamala bavê min biyayê min ê ji te re bigota bedewê tu kihêlî. Tu nezanî ne pakî di xerabê kavlê gundê rezîla kala dikî bê me xorta aya arya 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 aya lê tim dihêlî. Bê were têlî têlî Bê bedewe navê te nizanim bi navê şirîn ba te dikim ji te re dibêjim têlî. Bi saetê ji te re dibêjim têlî bi deqê bi saniya ji te re dibêjim têlî. Heta nimirinê kula te giran ez ê bêjim têlî dema ez bimim ez ê dîsa bêjim têlî. Destê min bigirî dane ser tene şo ez ê bêjim têlî kefenê min bikin ez ê bêjim têlî. Bi destê min bigirî dane qebrê û qebristanê kula te giran ez ê bêjim têlî. Ekîrî mikî we ne ser singê min min bikin sêz û dişê dişe ziwalê qebrê ez ê dîsa bêjim têlî. Le min bavêne destê min bigine bavêne cehnemê ez ê dîsa bêjim têlî destê min bigine bavêne cenetê. Ez ê dîsa bêjim têlî cenetê de horîkî min siwar ke bê kurê kurmancar û ma çima têliya te yê keçin tem têlî. Ez ê bêjim hev xazina wî çayê têliya min sekinî li derê malê bi bejna zira bi xulqê şirî bi çavê reş û berek şera re ser eniya kever da dixiste kêle mêlî. Hev xazina wî çayê ku hev xûnê min ser mala bavê têliyê bû têlî pêş hev xûna wa ji min re aya arya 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 aya lê bû berdêlî oxê. Saeta te xweş. Ya te jî Xwedê ji te razî be. Ev stran te gelek xweş ku. Wey Xwedê pêxember ji te razî be. Mala te ava. Teşekkür dikim Xwedê ji te razî be. Ez bawerim heval dema me nema. Ne wisa dema me nema. Me weka avê çû dem û dema me her wiha xilas bû. Zû çû. Ez we bi hurmet. Hûn ser çavê min, ser serê min re hatine. Te ji Mûşê, te li pêr erdênek te pê ser çavê ser serê min kirê te hatî, tu jî her wiha tu ji Wanê ser çavê min, ser serê min re hatin. Xwedê şereva te da zêdeke, Xwedê te aliyeke, her zeman tu awa serfiraz bî, em jî werine cem te. Ji te re bêjim dengojê me Kurda bînî werî, ji te re bêjim hatine bêne naskirinê. Em hez dikin. Xwedê te aliyeke. Xwedê pêxember ji we jî razî be ku Xwedê we jî serê me kêm neke înşallah we û dengê we. Xwedê we jî kêm neke. Deng çiqas dipije hewqa xweştir dibe dengê we jî hin xweştir bûye. Xwedê ji we razî be. Îro em li gel hevdu bin mala we ava. Belê temaşevanê ji av wek bêjin çowa diherike dem jî eynî wek we avê xweş herikî em hatin dawiya bernama xwe. Sibê her wiha şeveqê ez ê ne li gel we bim, hevkarê min Mihemed Baqî ew ê li gel we be. Heta hefteyeke din roja şemiyê û yekşemê dîsa bi naveroka xwe ya dewlemend em ê li hemberê hev du bin. Heya wê yengê bivînin di xêr û xweşiyê de bira her tişt jî li gor dilê we be. Xatirê we.